Hinek Çirokên mitolojik hene, bi rastî jî meriv dikare bibêje ku gelekî balkêş in û çîroka Orion û Artemisê jî yek ji wan çîroka ye di mitolojiya Yevnanî de. Di vê vîdeoyê de jî em ê bi kurtasê behsa vê çîroka em bibêjin evînî û jandar bikin. Li gor mîtosên Yevnanî tê gotin ku Artemisê rojekê çav bi nêçîrvanekî girî bejinbilind dikeve û dilê wê dikeve wî camêrê. Artemisê hewqasî bûye evîndar û bi eşkekê mezin ji hez kiriye ku sonda xwe ya nemêrkirinê jî daye aliyekî û xwestiye ku pê re bizewce. Lêbelê xwedaya Apollon nexwestiye ku xweha wî bi wî zilamê gir qirasere bizewce. Apollon ji bo ku bikaribe Artemîsa xweha xwe ji vê zewacê sar bike gelekî li ber daye. Lêbelê Artemisê guh nedaye birayê xwe. Apollon piştî ku nikare Artemisê ji rêya wê vegerîne gelekî diqehire û ji ber vê evîna wê ya mezin xweha xwe dihezide. Apollon piştî fan dike ku di nikaribe bi xweşî xweha xwe ji vê xwesteka wê vegerîne, vê carê radibe serî li feilbaziyê dide û dixwaze ku Orionê nêçîrvan pê bide kuştin. Orion rojekê dikeve deryayê osobeberiyê dike. Ji keviya behrê hewqasî dûr dibe ku serê wî ji dûr ve dibe wekî niqteyekî reş. Apollon bang li xweha xwe dike û jê re wiha dibêje. Ma tu dikarî tîra xwe heta wê di niqteyê reş bişînî û lê bidî. Artemis bi kelecanekî mezin dibêje belê ez dikarim û bêyî ku bizanibe ew niqteya reş Orionî ye nîşanê li serê dildarê xwe digire, tîra xwe vedizilîne û bar dide. Tîra Artemisê dikeve serê Orion û wî dikuje. Piştî mirîna Orion, Artemis pir xemgîn dibe. Xwe li pişt ewran ve diçêre û şevên wê yên tarî nema ronî dibin. Di dawiyê de Artemisê dertê qata bavê xwe û jê dixwaze ku bila ew Orionî bike komek sterk û bi vî havî bila wî derxe esmanan. Xwedayê Zeus vê daxwaza keça xwe bi cih dihîne û wekî komekê sterkan derdixe esmanan.